ام جارێکی دم پێت حەسن و جواک وەکێ مرۆڤان خودی کارکتەرێن جودانە 8 میلیار ئینسان چەوە هەر یەک جوان خودی کارکتەرێکی جودایە جواک جی وسانە ملت جی وسانە نها از هەنێک باڵەوە بکشین سەر تەکیلیە ملەتێ کورد ئابە ملەتێ ترکرا ئەم چما کێتنە vê rewşê milletê Tirk civaka Tirk gero li gorî xwezaya xwe tevdigere vê muamelê li me dike yan em li gorî xwezaya xwe tevdigerin û em vê neheqiyê li xwe weke rewa dibînin. Divan demên dawî de êrişekî ciddî li ser çand û kültûra Kurdî heye, li ser zimanê Kurdî heye. Mesela îro jî nûçeyekî di ajansa de heye, dayîkek ku Tirkî nizane tedaviya wî li nexweşxanê nehatê kirin. Belkî kêmasiya doktor e, belkî kêmasiya nexweşxanê ye ama ez wisa naf. Em nikarin bi kesan re eleqedar bibin. Dibe ku doktorekî beredayî be, dibe ku bi xwe xwedî karakterekî xirab be. Ama ez behsa wî nakim. Ji ber ku yek nine, du nine. Sîstema dewleta Tirkiyeyê ji ber ku hebûna me tune ye. Mesele esas di wê derê de ye. Em naçin bi doktora re, bi nexweşxaneyan re tek tek eleqedar nabin. Gilî û gazincê me jî tune. Naxwazim ne AKP, ne MHP, ne dewleta Tirkiye, ne milletê Tirk sûcdar bikim. Ew li gorî xwezaya xwe tevdigerin. Çi ye? İnsanekî çawa dibe xwedî karakter bala xwe bidine? Havînê tê dunyayê ya zivistanê tê dunyayê, şertê ku di nav da tê dunyayê gelo malbat feqîr e, dewlemend e. Gelo cîran çawan e, hevalû hogirên wî zarokî wextê ku mezin dibe şekil digire, bi taybetî di navbera 0 û 7 salî de. Di pêşarojê de tesîrekî çawa li ser karakterî wî dike, hemî ji bûyîna wî heta 7 saliya wî tesîrekî pir mezin lê dike. Civak jî eyn bi vî awayîn. Dewleta ku mirov di nav da mezin dibe, perwerdeya ku ev civak dibîne, dîroka vê civakê çawa ye, mantıqa civakê çawa ye. Çawa mümkün e ku sal 2024 mirov rabe yek ji zimanên herî dîrokî ê dîroka mirovayê mirov qedexe bike, mirov hebûna xwe li ser tunebûna vê civakê ava bike. Nakeve serê min. Ji ber vê yekê gilû gazincê me tune. Niha wextê kûçikek êrişê mirova bike mirov dikare kûçik sûcdar bike. Li gorî xwezaya xwe tevdigere. Wisa ye. Tu divê mudaefa xwe bikî. Tu divê xwe biparêzî, tedbîr bigirî. Eger kûçik bi te bigire, sûcdar tu yî. Divê tu tedbîra xwe bigirî. Mesela tiştê ku mirovan dike însan, mirovan dike mirov, medeniyet pêşketin îşaretî wê hene, ne wisa rehet e. Mirov çawa karibe xwedî li îrada xwe derkeve. Xwedî li hêrs û kîn û nefreta xwe derkeve. Xwedî li nefsa xwe derkeve. Yani wextê ku tu nikaribî xwedî li nefsa xwe derkevî, tu firqate û heywan tune wê demê. İnsanekî di nava civakê de wextê ku hêrs be, nikaribe xwedî li hêrsa xwe derkeve, firqa wî heywan tune ye. Ev yek ji îşaretên medeniyetê, yek ji îşaretên mirovbûnê ye. Ez milletê te sûcdar nakim. Di nava feqiriyê de ye, xîzaniyê de ye, feqîr e, zarok wî ji birçiya dimirin, dibêje ez dengê xwe didim AKP. Dibêje ji bo dewleta xwe ez hazirim her tiştê bikim. Tu dibêjî heqê Kurda dibê na. Ê hema tu li ber mirinê tiş nabe. Ya mühim dibe dewlet e. Ya pir acêb e. Xwe feda dikin ji bo dewleta xwe. Halbikî herkes dizane dewlet weke saziyekî çêbiye ji bo parastina civakê. Ew civaka ku feqîr bibe maneya wê dewletê tune. Huzur, aramiya civakê ser her tiştê re ye. Ama dewere bide fehmkirin bi civaka Tirkiye. Doktorekî ew qas perwerde dîtiye, sal 2024 hê jî dikare tedaviya jinek ku bi Tirkî nizane bide seknandin. Ama milletê Kurd bi karakterê xwe çawa qebûl dike vê bindestiyê. Ev jî nexweşî ye.